Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyihil emin. Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'du gelî xişk û birayê Musulman Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebu Eyyubê Ensarî Xwedê Teala jê razî bîtin bêştin zalameke de Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam gotê Ya Resulallah ellimnî û ewcîz. Gotê ka tiştekî nîşan bide û kurt ke. Yanî kurt vebire. Ne ku yanî li ser min zehmet bît û vêca de min divêt ev tiştê kurt bît de zî wergirim. Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam gotê Îza qumte fî salatike fesellî salate muweddi'in. Gotê eger hat û tu rawestiyayî di nivêja xwe de da nivêjê bikey, gotê nivêja wî kesî bike yê dê xatira xwe xwazî de. Yanî ka çawa kesek bihête gotin bo wî tu piştî vê nivêjê dê mirî. Yanî ev e du mahî nivêja te a nîvro ye. Ev e du mahî nivêja te a Eyşe bo nimûne. Du mahî nivêja te a spêdê ye. Tu dibêjî ev kesî hedê çawa vê nivêja heke? Çend taze û çend ciwan diketin. Û ev e em jî gelî bisilmaneha çend rojekê dikê min biîznîllah em dê daxilî heyveka geleka mubarek bîn. Heyva xêr û taetî, heyva bereketê, heyva sedeqata, heyva terawîha. Di vê heyva he de biîznîllah em dê kom bîn ser xwendina Quranê, ser kirina dua. Heyveka mubarek, aha ev heyva hene jî eger em vê hedîse li ser wê tetbîq bikin bo nimûne. Em bêjin bo çî em pêşwaziya vê heyvê nakin ev sal e û bêjin em dê rojiyêt Remezanê ev sal e girîn rojiyêt wî kesî yê ku dê xatira xwe xwazîtin. Dozira xwe bike eger meselen tu vê inyetê rojiyê bigirî hosa Rebbil Elemîn emrê te we dirêj bike se emelê salih bes eger meselen Tu bêjî ev e du mahîk Remezana min e. Xelas ez ji vê Remezanê pitir êdî najîm û çi Remezan êdî ez nagirim. Ev exîr Remezan e. Exîr sal e ez terawîha dikim. Exîr sal e ez rojîya digirim, fitarê. Were wisa exîr sal e Leyletul Qedrê digirim. Exîr sal e îtîkafê dikim mizgeftê ve. Xitmêt Quranê, dua, xêr û xêrata di vê heyvanê de tu dê çawa bi şiklekê çendê ciwan dikey? Di bi şiklekê çendê ciwan key vê terawîha henê, van rojiyê tenê dê çend ciwan û taze girî? Çunkî tu ê hizir dikey ev exîr, exîr rojiyê te ne, exîr remezana te. Û fi'len me dît jî gelê bisilmana ku ev remezana borî bû dumahîkî remezana geleka. Bû dumahîkî remezana geleka. Gelek kes vê remezanê re negihiştin. Û çûn ew Remezan ya wan ya exîrê bû û rojekê dê ya min û te jî bîte exîrê. Lewma em pêşwaziya vê heyvahanê bikin bi tewbeka rast û dirist û bi dilsafiyeka temam beramberî hemî mexlûqata dilê xwe safî ke, kerb û înadê ji dilê xwe bîne derê û pêşwaziya vê heyvê bike û vê heyvê daxil bibe û bibêje ez dê vê heyvê wesa girim ku ev e dumahîk heyva min e, dumahîk Remezana min e, di vê heyva henê de biîznîllah tu dê heyvekê rojiyê gelekê taze û ciwan bo Rebbê xwe girî. Dê îbadetekê gelekê taze û ciwan pêşkêşî Rebbil Alemîn kê subhane we teala. Lewma jî em dua dikin Rebbil Alemîn di vê heyva de harî karê me bîtin li ser taetê xwe, li ser îbadetê xwe û sebatê û îstîqamê bidete me. Piştî Remezanê jî em her berdewam bîn ser îbadetî. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.